Nakim nakim navê te ji bîra min qet nare û qet nare û qet nare. Çiqa sal û heyv diçin çima tu ne diyar e û diyar e û diyar e. Dikim nakim navê te ji bîra min qet nare û qet nare û qet nare. Çiqa sal û heyv diçin çima tu ne diyar e û diyar e û diyar e. Ji ber ku evîna te di dil de pir dijwar e. Eger dûrî te bim ez jîna min bê buhar e. Na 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 tu qet ji bîr nabî. Na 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 tu qet ji bîr nabî. Tu qet ji bîr nabî. Tu qet ji bîr nabî. Evîna te deryake me pirsiyo zenhare û zenhare û zenhare. Dil di nav pêlan diço ma bêzar û bêçare û bêçare û bêçare. Evîna te deryake me pirsiyo zenhare û zenhare û zenhare. Dil di nav pêlan diço ma bêzar û bêçare û bêçare û bêçare. Vê rewşa xerab dijî ne mestane şiyare. Remezane wê çi bikî, Remezane wê çi bikî, ne dîl û ne rizgar e. Na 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 tu qet ji bîr nabî. Na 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 tu qet ji bîr nabî. Tu qet ji bîr nabî. Tu qet ji bîr nabî. Behişta evîna te tevçî men û gulzare û gulzare û gulzare. Çi gava tê de dijîm li min geş û buhare û buhare û buhare. Behişta evîna te tevçî men û gulzare û gulzare û gulzare. Çi gava tê de dijîm li min geş û buhare û buhare û buhare. Li gava ji min dûrî jîn dibe pê tu are. Nizanim bi ku dibiçim dil her demê xembar e. Na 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 tu qet ji bîr nabî. Na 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 tu qet ji bîr nabî. Tu qet ji bîr nabî. Tu qet ji bîr nabî. Êvar baş, dem xweş, silavê Xwedê li we be. Ez benî navê vê stranê tu qet ji bîr nabî. Û bi rastî jî mero yanî ser ûjdanê xwe biştexile. Evaya. Yek ji wan stranê ên rewa min rewae Mehmûd Ezîz Şakir. Berêz mamoste Mehmûd Ezîz Şakir yanî ez ez nagêm toza wî nagêm topraxa wî na. Camêr gelek xweş evaya strayê û bikar anî. Bes êm yanî bi rastî jî mesela key divê heşî we de rovî yeqînet kir te kevin dirê qulê de û ce hejik jî bi xwe vekir. Hejik jî yên wek bêjî darek çûçik yanî bi xwe vekir. Yanî darek jî bi xwe vekir. Efrînî ro bêjin. Ev derbe mesela Efrînî bêtir. Belkî ku belkî cemê jî hev bes ew bê hejik bi xwe vekir. Hejik bi tariya xwe vekir heşî. Ji bo min gelek zehmet bû vî emrî 68 salî û Xwedê ji we venaşirim ji virî min jî gelek têşe. Ez dirim naka cem kînê yanî mualece fîzyayê dikim û belkî ti întajê ji nede wî çax mecbûr me ez derziya lê xim a enfîltrasyon. Ne ku ez xwe dikûzînim yanî gunhewa min be ya rehma min be. Na walla bes rastî ev e. بس هیڤدارم ji min qebûl be ez zanim yanî ew hene li cîkî min a di dam hebkî xwe bisand ez hêvî dikim vî rengî ji min qebûl bikin. Ma çima ji hevalkî hevalkî ne hevalkî walla ma kurd giş heval. Camêrkî ser înternet ji min got got karibe vêna bêje bes fêm nekir çima. Kêfa min ji vê stranê gelek dihat min got bas ez daxwaza wê bicî bînim. Ez diyarî we dikim û hêvîdarim dilê we bi vî rengî ji min qebûl bikin û kêmasî hene yanî. Heta min dixwazin. Tiştek heye yanî di gotina de ez dibêjim min nêzîkî wî kir. Di awaz jî ez dibêjim min nêzîkî wî kir. Bes tiştek heye. Tewzî'a ew han tewzî'ê heye ser înterneta. Tewzî'ê heye Mehmûd Ezîz bes distrê yanî ew ew tewzî'ê han firqak coqak gelek xweş lê xistiye. Ez qisûrê wê bibirim bi rastî îmkaniyetê min tune ez wekî nekarim li cem heta bixwazim ji xwe re yanî ew musîqayê hesan kir ez dikarim bimeşîm pê re. Min ser we gelek dirêj kir bimîn xêr û xweşiyê di emniyetê xwe te heta carekî din silav û rêz bi xatirê we.